Li bajarê New Yorkê pêşangeha navneteweyî ya trênbêlan îsal carekê din hate vekirin. Di vê pêşangehê de trênbêlên nû yên sala nû ji bo mirovên ku ji trênbêlan hez dikin bi awayekî rengîn hatin pêşkêşkirin. Her wiha di pêşangehê de ger mirov hez bikin, dikarin bi trênbêlên nû re testên ajotinê jî bikin. What's been interesting for me is that there's actually Em îsal dibînin ku gelek tirimbêlên elektrîkî hatine çêkirin. Ez mirovekî hezkiriyê tirimbêlan im û dibînim ku mirov ji tirimbêlên gazê derbasî tirimbêlên elektrîkiyê dibin. Her wiha di van rocan de mirov ji tirimbêlên sîdan derbasî SUVyan dibin. Wek mînak me cihekî yek sîdan û 5 SUV dîtin. Wekî ku tê zanîn ji ber sedema Covidê gelek tişt hatin betalkirin û ev pêşangeh jî yek ji wan bû ku nedihate lidarxistin. Li New Yorkî careke din bi vekirina vê pêşangehê dest şadin. Yeah, I come every Ji xeynî sala Covidê ez her sal tême vê pîşangehê. Îsal jî ez bi kur û birazayê xwe re hatime vê. Di vê pîşangehê de herî zêde bala min Rolls-Royce dikişîne. Lê bila dilê Porsche'yê jî nemîne ji ber ku li vir e. Min derheqê Rolls-Royce'ê de belgefilmek temaşe kir û tirimbêleke ku bi destan hatiye çêkirin. Stefanî jî hatiye vê pêşangehê, da ku trênbêlên nû yên ku bi lez diçin bibîne. Lewre ew ji trênbêlên ku bi lez diçin pir hez dike. So what brought me here? Ez îro bi malbata xwe re hatim vir da ku demekî xwe ji bo wan re derbas bikim. Lewra ev pêşangehe pêşangeheke wesa ye ku hûn dikarin bi malbata xwe re bên. Her wesa min hez kir ku tirimbêlên nû ku di demekî din di rêyan dawê bêne dîtin bibînim. Her wesa hûn dikarin bi van otomobîlên nû re testên ajotinê jî bikin. Ez li tirimbêlekê swar bûm û pir bilez bû û ez gelek dilxweş bûm. Hin kes jî dibêjin piştî pandemiyê pêşangeh wek salên berê nîne. Ango li gor gotina hin serdêran pêşangeh wek berê mezin û cûr bi cûr nîne. Di vê pêşangehê de hûn dikarin trênbêlên ji welatên Asyayê bigirin heta Ewropa û Amerîkayê bibînin. û pêşangeh wê 11 rojan vekirî bimîne. Sinan Rûşdemîr, Dengê Amerîka, New York.